از میناکێک نەتەوەپەروەری ji we re pêşkêş dikim ku ew jî Xelîl Xeyaliyê mûtkî ye. Mîna her beşek milletperweriyê di beşa ziman de jî xelata pêşbaziyê ya wî ye. Wî alfabe û rêzimana ku bingehê zimanê me ye çêkiriye. Vî zatêhan numûneyek milletperweriyê nîşan daye û ji bo zimanê me yê ku muhtacê temamkirinê ye bingehek daniye. Ez cehlî milletperweran re tewsiye dikim ku li pêrêşa wî herin û zimanê me li ser wê bingehê ava bikin. Belê, ev gotin li ser ked û xizmetên Xelîl Xeyalî yên li ser zimanê Kurdî gotinên Bediüzzeman Seîdî Kurdî ye. An ku dema ku Seîdî Nursî hê Seîdî Kurdî bû. Ev gotin gotinên wê demê ne. Balkêşiya Xelîl Xeyalî ya herî mezin girîngî dayîna wî ya Kurdî ye. Xelîl Xeyalî hem duwarê fikriyat da hem warê nivîsanî da hem jî di nava rewşenbîrên demê da bandorekî wî yê girîng heye. Erê rewşenbîr û aktivîstek e, wergêrek e, heta wergêra edebiya yekem wî kiriye ku em bibêjin delîl destê me de hene. û esasiya girîngkewe ziman zanek e. Bû nimûne di nivîseka xwe yê Rojî Kurdê de wiha dibêje. Îro di rûyê erdê de nêzîkî 6 milyon Kurd heye û hemû biaqilin, hemû biçav in. Li miladê xwe ji bo misilmaniya xwe çend kitêb nivîsîne. Mamoste Xelîl Xeyalî yek ji kulîlkên zimanê Kurdî zanyarekî di xizmeta gelê xwe de û mamosteyê dahatuya Kurd û Kurdistanê bû. Rewşenbîr û mamosteyê Kurdan Xelîl Xeyalî ji gundê Zender'a navçeya Mûtkî ji dayîk bû. Bavê wî Yusuf Beg karmendê dewletê bû. Gerem li gorî çend bûyerên dîrokî yên ku em jê agahdarin û şahidê wan heye tev bigerin, dîroka ji dayîkbûna Xelîl Xeyalî 1864 e. Her wiha mixabin heta niha tu wêneyên Xelîl Xeyalî nehatine weşandin. Perwerdeya xwe jî li wir dest pê dike. Li Bitlisê diçe dibistana taxa xwe, mehelleya xwe. Piştre derbasê medreseyên Bilîsê dibe wekî ku em dizanin di sed sala 16-17 da mîreke Bilîsê li ser piyaye û gelek medreseyên xurt hene. û di van medreseyan da û di nav vê derdorê de edebiyata Kurdî pêş ketiye. Di sed sala 19 da û destpêka sed sala 20 tenê mirov binêre. Çend kesên ku di nav rewşenbîrên Kurdan da cihek girîng girtine ji Bilîsê derî. Wekî Xelîl Xeyaliyê Mûtkî, wekî Kemal Fevzî, wekî di kovara jinê da bi mahlasa Kurdiyê Bitlisî dinivîsîne Yüzbaşî Emîn Beg. Bû nimûne Feqiyê Teyran, bû nimûne Selîmê Silêman, bû nimûne Sewadî, Harisê Bitlisî û ji bo dema nêz jî Bediüzzeman Seîdê Kurdî. Ji wan yek medresa da jî Xelîl Xeyalî bi xwe dixwayîne. Wê demê mirovekî zîrek û têgihiştî jî Bediüzzeman Seîdî Kurdî bû. Li gor hin agahiyan ev her du welatperwer li Mûtkiyê hevdû nas dikirin û gelek wextê xwe li ser ilm û zanyariyê bi hev re derbas dikirin. Bediüzzeman Mele Seîdê Kurdî alimekî Kurd e ew bi xwe alimekî Îslamê ye. Lê wî bandoreke mezin li tevgera Kurdî jî kiriye. Ew berî meşrûtiyetê diçe Stenbolê ji bo ku bûyî re biaxive da ku li Kurdistanê dibistanekê vekî, dibistanan vekî ji bo ilim, ji bo perwerdeyî. û ji xwe ew ciwanên li Stenbolê yên di nav tevgera Kurdî de gelek ciwan bi xwe şagirdê wî ne jî. Wekî Hemzeyê Muksî, wekî Mihemed Mihrî, wekî Mehmed Şefîk Arwasî. Ew bi xwe xwendekarê wî ne jî. Li gor şert û mercên wê demê rewşa malbata wî ya aborî nexerab bû. Ji ber vê yekê jî Xelîl Xeyalî jî çi derfetê xwandin û tehsîlkirinê dibîne, bikartîne û jê sûd werdigre. Bi vî awayî heta balixbûna xwe an ku heta 15 saliya xwe li Bedlîsê wekî ciwanekî zanyar hatibû naskirin. Hêja emrekê ciwan de 17 salî de ez neşa ji bin bûye memûrê dewletê
و جبر کو میمورا جبر بی وظیفه خویا میمورتی لگلک باجاران دگره مثال ام دزانه کو وقت کی لسیرتی میمورتی کریه 1890 de وکی gelek kesi üji beri xwedaya İstanbul'e. Jê pêva di navberê de demên Kurd jê derxî temenê xwe mayî pirayî li Stenbolê derbas dike. وەکی دەزانین دە دەستپێکە سەدەیە 19 de تایبەت لە ستەمبۆلê هشیاریە نیشتمانپەروەریەژی دەست پێ کردبوو. وێ دەمێ ji Silêmanî، Qamişlo û ji Bakurê Kurdistanê çend zanyar û rewşenbîrên Kurd jî li paytexta Osmaniyan li Stenbolê civiya bûn. Wê derê nav aktivîst rewşenbîrên Kurd de xebitiye û em dizanin ku nav avakarên xwendekarên Kurd an jî bi qewlê wî feqeyên Kurd ku mela hêvî de xebitiye û heman demê de nav damez rînerên wî de cihgirtiye. استانبول پشتی مشروطیتی یعنی پشتی سال 1980 ناوندا تفگره کردیه. Sedema ev yekê ji ber ku Stenbol navend tê dîtin. Yani tu li vê derê dikarî gîjî gelek berheman dikarî ez bêjim warê rewşenbîrî de bixwaze hemû weşan li vê derê derdikevin, hemû rojname li vê derê derdikevin. Ez bêjim medreseyên domdar 200 sal, 300 sal, 400 sal ciyên ku perwerde didin li vê derê dikarin xwe bidomînin. Xelîl Xeyalî jî hat Stenbolê. Hêkarê xwe yê debarê baweyekî pergalî sererast nekiribû. Berî hingê li ser armanca xwe ya yekemîn kar kir. Ew armancî bi pergalkirina elîfbaya zimanê Kurdî an ku amadekirina alfabeyeke rast û navnetewî bû. Xelîl Xeyalî ku li ser vê armancê di nav lêgerînekê de bû, rastî mirovekî zana û têgihiştî hat. Ew kes bi eslê xwe Kurd bû. Lê piştre bû nijadperestekî Tirk. Ew Ziya Gökalp bû. Di dema ez bêjim em qala Ziya Gökalp bikin ya da şexsiyetên wê demê bikin rewşa wê demê çi ye? Rewşa aborî siyasî civakî ber li ku derê ve diçe û ev kes pêşeroja xwe di ku derê de bibînin. Yani em ji bîr nekin vana însanin, mirovin pêdiviyê wan bi tişta hene, pêdiviyê wan ê jiyanê hene ji bo pêşerojê çixûr razemeniyek çê dikin, dixwazin xwe li ciyekî bibînin, dixwazin nav civakê de pêşketî bin falan bêvan. Ziya Gökalp bixwe kesekî Kurd e. Heta ew berî ku fikriyata wî biguherê, berî ku bibe Tirkperest ew bixwe li ser Kurdî xebat dikir. Bo nimûne nivîskara Tirk Xalide Edîb adı var, di bîranînê xwe de behsa wî dike. Ziya Efendî dibêje ji ber ku li ser Kurdî xebat dikir, li Stenbolê di nav derdora Stenbolê de wekî Kurdperwer de hate nasîn. Yani divê wekî ez bêjim warê ilmî de warê fikrî de ez bêjim guherînek jiya pêşeroja xwe di İttihat Terakî de dî. Yani li gorî rewşa Kurdistanê ku wê demê nêr te belkî fêm kir ku ew ê nikar be derkeve pêş ji bo nîviya ez bêjim çixûr rêyek dinê dîte. Yani bi tevahî dema ku mirov lê dinêre yani ev tercihekî ye. Du heval demek edrêj li ser alfabeya zimanê Kurdî ya bi her zaraveyê xebitîn. Çend dosyeyên weşanê amade kirin. Lê ji bo ku sererastiya dawî çêbike, Ziya Gökalp ew dosye bi xwe re hilda û vegeriya Diyarbekir. Gelek çavkaniyan derbas dibe ku wî û Ziya Gökalp ser ferhengekî û kitêbeka gramerê dixebitîn. Lê dema piştî Kongre Selanikê ku Ziya Gökalp derbasî nav safên İttihat Terakî dibe, Stenbolê dema hev dibînin Xelîl Xeyalî dibêje ka ew materyalên van her du xebatan li ku ne tu bidî min ez ê kêfxweş bibim lê Ziya Gökalp dibêje min ew şewitandine. Îro ew xebat berdestê me nîne mixabin. Ez Kurdayetiye bikim û ez bêjim derha Kurdan da bixebitim. Ew ê çi bide min? Ez di İttihat Terakî de bixebitim û ez bêjim bi vî hewayê fikriyata xwe bigerînim. Ew ê çi bide min vana dane berhevûdinê û gora wî ez bêjim tercihek kir. Yani Kurdbûn yani wek rewşenbîrên wê demeyê ku mirov lê dinêre tiştek nade. Lê belê dema tu navbera 1914 û 16-18 da lê binêrî di İttihat Terakî de cî girtin polîtikayên Türkbûnê gelek tiştî de berte. Hem devletê de rêyek de berte hem ez bêjim yani şexsiyeta Ziya Gökalp da
li büyük adayı xanî jî dete, imkan û derfet didete. Ku Xelîl Xeyalî rojî Kurd e, hetavî Kurd e, derbarê ziman de gotara nivîsandiye û beriya wî jî 1909 de bi navê elîfbayê kurmancî elîfbayek amade kiriye. Em ê bînin ku esas kedda Xelîl Xeyalî ye li ber avê çûye. Murad bêje xwazî teslîmê însanekî wisa nekira. Mixabin ew xebat îro nav dewlemendiyeka wenda de tenê bi çend tevokan tê bîra me em vê awayî heyfa xwe pêtînin. Li gor hinagahiyan ev yek di jiyana Xelîl Xeyalî de derbeya herî mezin bû. Xelîl Xeyalî ku hêviya xwe ji Ziya Gökalp birî, baweyekê mecbûrî ji nû ve dest bi karê xwe yê alfabeya Kurdî kir. Wî bi xebatekê kûr û dirêj alfabeyek çêkir. Ku ew alfabe bi tîpên Erebî yekemîn alfabeya Kurdî ye. An ku di dîroka zimanê Kurdî de kesê ku cara pêşî bi tîpên alfabeya Erebî ji bo Kurdî alfabeyek amade kirî, Xelîl Xeyalî ye. Elîfbeya Kawsa be ku zarokê me zû hînê xwendinê bibin ji ber ku Silêmanî Ebdulkerîm jî tevlî vê münaqeşeyê dibe rojî Kurd e dibêje boçî mindalê Kurd zû fêrî xwendinê nabin dibêje. Vê yekê de gelo rola elîfbeya Erebî çi ye? Wê demê nexû sivikkirina vê elîfbayê li gor fonetîka Kurdî sazkirina vê elîfbayê jî dibe endîşeyeka vî nifşê ha. Înca wî barê diyar e ku Xelîl Xeyalî digire ser xwe elîfbayê çê dike vê elîfbayê çi kitêb hatine çapkirin em tam nizanin lê belê Saîdê Kurdî, Mela Saîdê Kurdî bo vê elîfbayê çend gotinan serf dike. Dibêje vî kesê yani Xelîl Xeyalî gîretek aniye meydanê elîfbayek çêkiriye ku zimanê me muhtacê kemilandineka vî miqamî ye ev jî re bingehek daniye. Ez jî şîret ehlê gîretê dikim ku bila berhemên xwe li ser vê bingehê ava bikin dibêje. Yani em tam tekez nizanin gelo ew elîfbaya ku nivîsandiye ji bunî dibistana ku dibistana meşrutiyetê ya Kurd ji bo wê nivîs ji bo zarokê ku çûn wê derê dixwînin nivîsandiye yan na? Piştre dem dema bi zimanê Kurdî perwerdekirina zarokên Kurd bû. Îca hewldanek li Çemberlî taşê ji bo vekirina dibistanekî Kurdî dest pê kir û bi ked û xebatên bêş dibistan hate vekirin. Bi hejmareke piçûk be jî çend zarokên Kurd ên kesên welat parêz ji bo hînbûna zimanê xwe li wir hatin perwerdekirin. Ku sal hê 1910 bû. Ji bo perwerdeyê ji bo maarîfê Kurd komeleyekê ava dikin bi navê Kurd Neşrî Maarîf Cemiyetî û ev komele li Stenbolê dibistanekê vedike ji bo zarwên Kurda ji bo perwerdeya zarwên Kurda dibistanekê vedike bi navê Meşrutiyet Mektebî. Çêkerekê müfredatê û müderris mamosteyekê vê mektebê em Xelîl Xeyalî jî dibînin. Li derbarê vê mekteba yekema esriya Kurdî de ku nav rêziknama wan de dibêje em ê şaxên vê mektebê li Kurdistanê jî ava bikin. Lê em rastî agahiyên berbiçav nayên ka çend meh li ser piyama müfredata wê çi bû kîja mamoste çi dersî dida em derbarê vana de jî zêde xwedî agahiyan nînin lê diyar e ji ber dîsa rewşa serdemê hatiye girtin. Gelo ev dibistana esrî berdewam bûye şaxên wê jî li Kurdistanê vebûna ki tesîreka çawa pêşî li Kurdan piştre ji edebiyata Kurdî bikirin. Ev jî muammayeke bo me.
پشتی دمکه مامۆستا خەلیل خەیالی دیسا ji bo debara xwe ya jiyanê mecbûr ma ku karekî ji xwe re bibîne û di sihê çileya pêşî ya sala 1911 de dîsa bû karmendê Halkalı Ziraat Mektebî an ku hesabgiriya Mekteba Ziraetê a Halkaliyê. Lê li gel xebatên xwe yên debarê di aliyekî de jî bi Mekteba Zimanê Kurdî mijûl dibû. Ji bo pêşketina zimanê Kurdî jî li ser ziman li xebatên xwe yên akademîk radiwesta. Ji xwe beriya Xelîl Xeyalî di 19 îlona 1980 de bi heman navî Kovar û Cemiyetekê Kurdan an ku Cemiyeta Teavûn û Terakkî ya Kurd hatibû damezrandin lê Kovar neh mehşûn de komele jî di sala 1912 de hate girtin. Lê Kurd baş ve neçûn. Nehê tebaxa sala 1912 de hêvî Kürt talebe cemiyetî an ku Cemiyeta Hêvî ya xwendekarên Kurd damezrandin. İttihat Terakî ji van karwêha nerazî ne. Mesela serokê Türk Ocaklarî wê demê Sohbê Tanrı Över dibêje ev hêvî we çi ye we ava kiriye werin nav komela me dem em odekî bidine wê komelê bigirin dibêjin. Xelîl Xeyalî ji hevanên xwe yên ku di nav cemiyetê de cih digirtin re bi israr ji bo derxistina weşanekî bi Kurdî pêşniyar dikir. Di dawiyê de pêşniyar hate pejirandin û xebata Kovara rojî Kurd dest pê kir. Her wiha ev xesasiyeta wî ya li hember zimin em pirê nivîsê wî da dibînin. Yani em nivîsê wî rojî Kurdê dinêrin em dibînin ku pirê hejmara da nivîsê ku nivîsandiye qal dike ku zimanê me ji zimanê din nekêmtir e, ji Farsî nekêmtir e, ji Erebî nekêmtir e. Kesên ku bi zimanê xwe binivîsîne bi hezaran salan dikare bijî. İro Ehmedê Xanê û şerbêjim Feqiyê Teyran ev kesê ku vî zimanê nivîsandine îro neviyê wan bi sed carî ez bêjim wan ji bîr nekirine û haya wan ji wan heye. Gazin ji şêx û mela û axayên mîrên Kurda dike. Bo ku li zimanê xwe xwedî derneketine. Metnê xwe Kurdî nenivîsandine. Demên berê de bo vî milletî bo dînê İslamî xizmetên mezin kirine lêbelê zimanê xwe milletê xwe ihmal kirine. Lazim e ev tiştên şeş îro rast bibe. Lê di vir de rewşeke xirab heye ku ew hemû li Stenbolê ne. Yani dûrî Kurdistanê ne. Ev dûrbûna Kurdistanê wan bê bandor dihêlê. Ji rewşenbîran zêdetir belkî kemasiyek bi vî have arîstokratên Kurd mecbûr li vê derê niştecî dibe. Mesela duê demê de lê nêrin mîrekiyên Kurda hil diweşe û vana mecbûrê Stenbol û ez bêjim bajarên derveyê Kurdistanê dibin ew di nav civakê de nav Kurdistanê bi xwe de tahrîbatek mezin çê dike. Rojî Kurd sala 1913 meha Hezîranê de dest bi weşanê kir. Çend mehşûn de hate girtin. Li dewsa Kovarê di sala 1913 pêncê cotmehê dîsa birê vebertiya Mewlanzade Rifat, Hemzeyê Muksî û Xelîl Xeyalî bi heman naberokê Kovara heta wî Kurd dest bi weşanê kir. Ev xebatên Mamoste Xeyalî li Kovar, Komele û li zanîngehê bênavber heta 1914 berdewam e. Lê piştî 1914 an ku di şerê cîhanê yê yekemîn de wekî Kurdên rewşenbîr yên din derfeta xebatên yasayî nabîne, ew jî dîsa li ser xebatên xwe yên şexsî lêkolînên li ser ziman û nîştimanperweriyê Kurd dibe. Dema sazî û dezgehên Kurda yê 1980 ava kirine tên girtin hê 1990 da û pişta sazî û dezgehê din jî tên girtin û polîtikayên tirkirinê derdikeve pêş tilê nerî nêzîkaya wî ya li hember ez bêjim Osmanîtînê nêzîkaya wî li hember İttihat Terakkiye helbest diguherîne yani piştre li xwe vedikerin yani Kurd mîrata Kurda zimanê Kurda dîroka Kurda li ser van bijara zêdetir disekirin û divê demê de navbera 1912 heta destpêka şerê cihanê yekemîn wekî mirov dikare bêje wekî arkeologek dixebite li ser mîrata Kurda Kurd çi nivîsandine çi kirine ji bunî Kurd mezinê Kurdan neyên ji bîrkirin mirov dikare çi bike divê demê de mevtamlê nêrin hemû nivîsê wî de referansê wî Ehmedê Xaneyê
referansı bir Hacı Kadri Koyu'ye. Di fikriyata Xelîl Xeyalî de du kes tesîreka pir mezin lê kirine. Yek ji van Ehmedê Xaniya, yê din jî Hacı Kadrê Koyî ye. Hacı Kadrê Koyî helbestvanekî Kurdê sed sala 1920 e û ya li Stenbolê hatiye Stenbolê jî û dîsa li Stenbolê tesîreka mezin li ciwanên Kurd kiriye, hem bi helbestên xwe hem jî bi şexsiyetê xwe. Ew di nivîsên xwe de daîma parçeyên ji mem û zînê, parçeyên ji helbestên Hacı Kadrê Koyî qarve dike. Pesnê wan dide. Dibêje hewce em jî ke rêya wan de bimeşin, wekî wan Kurdî binivîsin, li nasnameya xwe xwedî derkeve. Sal 1918 dîsa destpêkirina demên rêxistin û weşangeriya Kurdan e. Kovara jîn jî ji xwe kovareke Cemiyeta Tealî ya Kurdistanê weşandiye. Divê demê de wek nivîsandin em zêde li nivîsê wî leqay nivîsê wî nayîn. Di jînê de nivîsên wî nînin. Di kovara Kurdistanê de nivîsên wî nînin. Heta vê dawiyê di jînê de kesekî bi navê Kurdiyê Bitlisî hebû. Mehmed Emin Bozarslan jî û gelek kesan jî digotin ew Kurdiyê Bitlisî Xelîl Xeyalî ye. Lê vê dawiyê êdî em baş dizanin û hatiye îspat kirin ku Kurdiyê Bitlisî ne Xelîl Xeyalî. Ew çax em dizanin ku Xelîl Xeyalî di jînê de nîne. Çima nîne? Gere mirov li ser vê bisekine. Kesekî ev qas xwedî bandor çima xwe paş tekişand, çima kete nav bêdengiyê de. Dema mütarekeyê de teqez em leqay têne heye. Heye belkî zêdetir vê demê alî rêxistin bûyînê de heye. Yani davabûna van saziya da kovara da teqez xwedî tecrübeyekî hatanî wê derê hem cemiyetê de hem ez bêjim di kovara da hem di rojnameyê de zêdetir ciwan derdkevin pêş ama pişt perde em Xelîl Xeyalî dibînin. Piştî 1919 şûn de jî mixabin li ser jiyan û berhemên Xelîl Xeyalî têra xwe agahî di destê medenî ne. Yê ku gotiye min bi xwe di sala 1940 de Xelîl Xeyalî dîtiye rewşenbîr û nivîskarê Kurd Musa Entere. Hatanî roja me tu lê dinêrî di navberê de belkî pirekî biçûk tenê heye. Musa Entere ye mesela. Balkêşa Musa Enter bîraniyê xwe de wekî ku behs diye dibêje hê jî fikra Kurdîtiyê, hê jî ew agirê Kurdîtiyê pê re hebû. Heta keça wî Naciye Modan ku li bavê xwe di îxtiyariya wî de li bavê xwe dinihêrt, digot ez çawa li wî nemeyîzênim. Ew hem bavê min e hem jî netewperwerekî Kurd bi namusa. Rahmetî Musa Enter dibêje cara yekem ev çûm Stenbolê ku 1941 min ziyareta vî şexsî kir dibêje. Min kitêbxana wî dît, ji kitêbxana xwe jî çend tişt dane min lê mixabin lêpirsînekî de, binçavkirinekî de ev ji destê min çûn. Înca ew tam çi bûn, niha li ku ne em vê qederê nizanin mixabin. Lê çi kesên ku li ser dîroka Kurdistanê lêkolîn dikin, hemû jî li ser vêyekê li heftên ku Xelîl Xeyalî di dîroka Kurdistanê de yekemîn pergala rastnivîsandina Kurdî çêkiriye, yekemîn kesek ku ji bo nivîsandin û xwandina Kurdî kedên herî mezin daye û bi van tiştan serê xwe yêşandiye. Dibêje ey birayê Kurd dibêje em zemanekî aynî gundî de dijiyan. Şahiyê me, şînê me yek bû, lê piştre we bar kir hûn çûn bajara dibêje. Hûn çûn bajara lê belê we em ji bîr kirin, we xwe jî ji bîr kir, we zimanê xwe jî ji bîr kir.